Roj baş bona dost û hevalên hêja, roj baş bona tevahiya bînerên me. Çi li Rojavayê Kurdistanê, çi li parçeyên Kurdistanê dîtir, çi li Ewropayê ku jiyan dikin. Bi xelekekî nû ji bernameya Roj Baş Kurdistan em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe ya îro de balê dikişînin li ser jiyana helbestvanekî ji Rojavayê Kurdistanê. Nivîskar e, helbest nivîsandiye, şano daye nivîsandin ji temenê 22 salî û heta roja me ya îro. Pir qonaxên zehmet di jiyana wî derbas bûye û pir tiştên bêguman yê xwe jî derbas bûye. Pir berhemên dewlemend daye çapkirin û pir tiştên xweş û balkêş jî daye belavkirin. Pir şanoyên mamoste hatine çêkirin û lîstin û pir şano jî dibe ku hebe hîn hatine veşartin ji bona demên bê wê werin çêkirin û belavkirin. Em bi hev re mêvanê xwe nas dikin. Mêvanê me wekî destpêk wê ji me re helbestekê bêje. Em te nas bikin mamoste Mihemed Ebdî nivîskar û hiqûqnas. Ji bo te dibêjim roj baş tu çawa yî? Roj baş. Hêvîm tu baş be? Baş im gelek spas. Destpêkê ez spasiya kanala we dikim Stêrk TV ku ez kirim mêvan ku hin hest û nestê xwe û jiyana xwe ji bînerê we re bidim xuyakirin. Spasî ji bo te mamoste Şêrîn her wiha spasî ji bo ji bo hemî karmendê we ku berxwedanek berdewam berdewam dikin ji bo hûn dikarîbin dengê nivîskar û hilbestvanan bigihînin temaşevanên xwe. Belê. Mamoste me got helbestekê em dest pê bikin. Nerîna te çi ye? Belê. Amade Çê dibe? Baş. Tamam. Naxwe em helbestekê te destpêkê godarî bikin. Baş. Bi navê xwe çi ye helbesta te? Bi navê helbesta min yekemîn ji dîwana min ya yekemîn ku min çap kiriye dîwana bi navê Hestê min. Helbesta min bi navê Derdê Dil. Evînî ye. Belê kerem bik. Derdê dil. Ax! Niza çi dil li ser te ye. Bi hesanî te ez ji bîr kirim. Di destpêka jiyana min de bi xortanî te ez pîr kirim. Evîna te ma di dilê min de wek kevokê te ez ser jê kirim. Mam evîndarê lêvên te ji qehrê te ez têr kirim. Çi roj bû, çi roj bû roja min te dît, rima evînê di dil de te diçand, şewq dida wek periyan, awir ji çavêm te direvand, bûm evîndarê bejna te, dil di can te te dihejand, çi nazik bûn, çi nazik bûn ew destê te, hezar hezar ayet ji bo te min dixwend. Ez mem im, ez mem ma tê li ku dimînê, Xweda da mem ji bo zînê, yarê tu çima xwe li ser min dibînê, ma ne evîna te ket di nav xwînê, nazik û çavreşa min ê kil ji çavên kewan tu direvînê, ger ez mirim yarê û min te nedît, wer gorna min veke, hingî tê min bi ken û kêf bibînê. Belê. Wey gelekî spas. Dest û hestê te sax be ser vê helbesta han bi helbestekî evînî û xweş me dest bi bernameya xwe kiriye. Mamoste ji temenê 22 salî te dest bi nivîsandina helbest û şanoa kiriye bi zimanê kurdî. Ev bi xwe di sala 1999 de te dest pê kiriye û wek me got Xweşbûyîna wê çi ye ku te bi zimanê kurdî dest pê kiriye û heta niha jî berdewam dike. Ji me re behsa wê roj û wê şeva hanê bik. Dema yekem car te nivîsandineke çi şano be çi helbest be ku te nivîsand. Bi rastî di nivîsandina kurdî de Wek em dizanin yanî welatê me beriya rûxandina vê rejîma nake tîpên kurdî jî qedexe bûn. Min di 1994 an de min xwe fêrî tîpên kurdî kirin. Tîpên kurdî kirin berî her tiştî ji ber em dizanin yanî nasnama her her miletekî zimanê wî ye. Heger miletekî ku bixwaze zindî bimîne bêguman divê fêrî zimanê xwe bibe tîpên zimanê xwe be ji ber ku tîp ew ew tîp û ziman dibin Nasnama wî nake ku dikare xwe diyar bike wek kesekî Kurd, nivîskarekî Kurd ku dikarîbe bijî li ser xaka Kurdistanê. Yekemîn car di 1999 de min em dikarin bêjin di bîstê Adarê de em ez li Kobanê bûm, ez endamek ji endamê Koma Narîn ya Huner û Folklorê Kurdî bûm. Em wek beşekî ji ji komê em hatin bijartin ku em herin Newroza Kobanê. Newroza Kobanê em li dar bixin ji ber ku rejîma Sûrî wê demê endamên folklorî ê komên Kobanê tevahiya wanakê girtibûn û ew astengî ji war çêkiribûn nikarîbûn dakevin ser dikê. Ez jî wek spîkerekî çûbûm wê dê lê berdewamiya kar min jî di wê êvarê de di heman şevê de di bîstê Adarê 1999 de Min wê şevê min şanû danî min derhenîn jî kir. Şanû min nivîsand û lîstikvanê me hebûn bi kar anîn. Şanû wek pêkenok bû. Şanû wek her wiha jî pêkenok bû û siyasî bû jî dikarîbû bike ser rewşa rewşa civakî ku di wê demê de di wê demê de bûyerin dibûn ez naxwazim berfireh ser biaxivim bûyerin dibûn ew bandora xwe li zarokên civakê dikirin. Her wiha her wiha jî Em dikarin bêjin ew pirsgirêkin ku ji zaroka re çêdibûn di meselê di meselê wayî perwerdê de ku dibûn ku bandora xwe li wan dikirin zarokên me yê Kurda ku perwerda wan nake têk diçûn. Belê. Me me dikarîbû binivîsên di wê şevê de. Heman roj di wê şevê de agahî ji me re hat ku rejîmê ya Sûrî çi kir? Di wê şevê de ew alavên Newrozê, ew alavên deng û her tiştî şan û hemû tişt hemû desteser kirin. Ji bo vê yekê jî di wê şevê de em dikarîbûn vegerin, me Newroz li dar nexist ji ber ku hêzên ewlekariyê li me digeriyan zanîbû komek folklorî hatiye Kobanê li dar xist li me digeriyan xelkê Kobanê ê ku rêveberiya Newrozê dikirin gotin me herin mal Çêtir e ku hûn jî werin girtin destekirin. Em vegeriyan. Di birê de min min helbest jî nivîsand. Bi rastî hestekî gelekî xweş bû. Ew ew hestê hanekê ew bûyeranakê hişt ku ez dikarîbim gavê xwe yê yekem deynim ku ez dikarîbim helbestê û şanoyê binivîsînim. Bi rastî zimanê kurdî zimanê me ye ku zimanekî resen e, zimanekî ku em pê xwe dibînin, zimanekî ku em pê şanaz in ku em bi kurdî dinivîsînin. Tiştekî moralekî gelekî bilind e û gelekî xweş e. Belê. Mamoste Gava ez bawer dikim kêfxweşiya te di alî nivîsandina şanoyê de hebû. Ji ber ku te yekem car te şano nivîsand û te derhînertiya wê jî kiriye û lîstikvan jî hebûn. Ez ber kirin ji bo ku adî rojê di Newrozê de vê şanoya hanê pêşkêş bikin. Hemû keda we wisa di nava kêliyekê de wisa çû. Rejîmê nehişt hûn li dar bixînin. Hestê te çi qeysî cuda bû, çi qeysî xemgîn bû dema di rê de te vedigeriya û te helbest nivîsand. Çi qeysî acizbûyîn hebû gelo? Helbest bi xwe hest e. Helbest bi xwe hest e dema ku ew hestê te nejene bêguman tu nikare destê xwe bavêje pînosê binivîsîne. Ew hestekî xemgîn, ew hestekî têkçûyî, ew hestekî ku wek miletekî em li ser xaka xwe dijîn, ew miletê anakê ku ji ware ji mafê we ye her miletekî ku bi zimanê xwe biaxivin. Bi rastî em matmayî diman di wê demê de ku çima rejîmek wisa astengiyê didêne ku miletekî dakeve dakeve kolanan, dakeve here bi şêweyekî şaristanî Newroza xwe li dar bixe. Bi rastî êşek mezin bû, birînek mezin bû di wê demê de em pê gelekî êşiyan dema ku me dît ku nedihişt em nedihiştin vê rejîma nakê dizanin tev dizanin bînerê we jî tev dizanin ku vê rejîma nakê nedihişt ku em em ne folklorê xwe pêk bînin ne zimanê xwe pêk bînin ta ku ta Her tiştê kurdî ku tu bike qedexe bû. Ta bi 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 rengên ala kurdî ê ku dihat danîn heta bi wan renga jî qedexe bûn dema ku didîtin didîtin ew hêzên ewlekariyê didîtin ji keçên me ji xortên me distandin û diavêtin erdan. Belê. Mamoste te bi di not û çara de dest bi xwefêrkirina zimanê kurdî kir. Te ew çavkaniyê xwe ji kû derê anî? Çavkaniyên min bi rastî me wek got me got yanî ti dibistanê me tune bûn lê ez wek ez û û xwişkên min du xwişkên me hebûn xortek dihat li cem me malê dihat cem me malê em fêr dikirin em fêr dikirin her sê em fêr dikin rojane saetekê ji dema xwe da me dihat di mala me de em fêrî tîpên kurdî dikirin. Tîpên Kurdî dikirin. Hêdî hêdî te wek me anî ziman te dîbistan tune ne lê dibabû ku hêdî hêdî xwe pêş bixin di ziman de, di rê ziman de, di ziman de, di rê ziman de ku dikarî be dikarî be berdewam bike. Ji bo vê yekê jî me dît wek me anî ziman yanî ziman nasname me ye. Me dît yanî tiştekî sereke ye di jiyana mirova de her mirovekî kurdperwer ku bi zimanê xwe fêr bibe. Ji bo vê yekê jî hêdî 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 min xwe fêrî ew em wek em bêjin rêzimana kurdî dikir, min xwe tîpên kurdî kirin, tîpên dengdêr û dengdar min kirin, min zanîbû hêdî hêdî min dinivîsand çi tiştê ku dihat danî, min dinivîsand ku ji bo ez hêdî hêdî ez ji bîr nekim wa tîpan lê dema wexta min min raşt pînosê min şanû hilbest danî, min hêdî hêdî xwe pêş xist û ta roja îro jî giham xwedî çend berheman. Belê. Mamoste heger ku mesela li em em piçekî paşî de vegerin, di not û çara de mamosteyek tê malê sê zarokan fêrî zimanê kurdî dike. Naxwe tu xwedî malbatekî çawa bû ku bi dê û bavê te bêguman hayê wan jê hebû, bêguman bêguman wan ew mamostê han dîtiye. Tu di nava malbatekî naxwe çawa de bû heta ku bavê te û dayîka te Li mamostakî geriyan û anîn keç û lawên xwe fêrî zimanê kurdî kirin. Malbata me min di destpêka helbesta xwe de berhemê xwe de jî daniye. Malbata me min daniye min spasî ji bo dê û bavê xwe kiriye. Yanî ew kesê kurdperwer ê ku em fêrî kurdperweriyê kirin, em fêrî fêrî zimanê kurdî kirin. Ew hestên hestên kurdperwerî li cem wan kê hestekî hestekî xurt bû. Ew em dikarin bêjin hestên netewî ku wana dida jiyan û malbat perwerde ye. Ew dema dê û bav wexta timî em dibêjin, timî dibêjin malbat ew perwerda dê û bavan e. Nemaze ku dayika kurd Ku ew hestên netewî tê de bijene, ew ji ber ku timî bêhtirî perwerda xwe zarok ji dê û bavê xwe digirin, piriya newinekê ji dê digirin. Ji bo vê yekê em dibînin timî ez dibêjim yanî jina kurd dive perwerdekirî be ser hestekî netewî, dikarîbe wî hestê xwe radestî zarokê xwe bike ku ew zarokê yanekê nifşek radestî nifşekî bike ku dikarîbin Ew civaka kurdî bi ser perwerdekê rabin, ew perwerdanakê ku dikarîbin karîbin hestên netewî di wa de bijene ku zimanê xwe, dîroka xwe, kulturê xwe ji bîra nekin ji ber ku em miletekî bi rastî miletekî bindest in, em pêwistî dayika kurdperwer in. Belê, di wê çaxê de zehmetî hebûn dema ku mamoste dihat û we dida fêrkirin. Ti carî meselen te dî mixabin ev tiştê hanê ji nav civaka me de hebû carna cîran li cîranê xwe didan digotin ev mala hanê mesela wisa xwe bi kurdiyê tê ve girêdane yan jî ne heger ne cîran be kesekî wisa wek dibêjin ji alî dewletê rejîmê ve hatibû ew kirin ji bo ku nehêle fêrkirina zimanê kurdî şahiyên kurdî bên lidarxistin. Diyar bû yanî malbata me malbata kurdperwer bû xuya bû li ser asta Taxê jî xuya bû malbata kurdperwer in, malbatanakê berê dizanin dizanin yanî yek ya diduwa sebaretî ev tîpên me dibirin ew mamosteyê dihat dida me tîpên kurdî didan me em fêr dikirin bi dizî bû yanî ew wek mêvanekî dihat saetekê dihat û diçû yanî her çend roja carekê dihat ji bo vê yekê ne ne hişkere bû dema ku hişkere ba em dizanin yanî du wextî de qedexe bû em dizanin Di vê taliyê dawiyê de rejîmê bi dehê çapxanê kurdî hatin girtin ji ber çima bi tîpên kurdî dinivîsandin. Yanî ev ev rêbazek vê rejîma nakê bû mixabin dijî kurda pêk danî. Belê. Mamoste di kîjan salê hatiye jiyanê? Ez di sala 1977 de hatime li jiyanê li taxa Enteriyê ez ji dayik bûme. Belê, 77 hatiye jiyanê û di not û çara yekemîn car di fêrî zimanê kurdî bû. Wê çaxê tu wek zarok te ji xwe nedipirsî gelo zarokatiya min yan jî yekemîn ziman ez fêr bûm di dibîstana de erebî bû û niha li malê ez bi kurdî fêr dibim. Ev tiştê han nediketin hişê te de, lêpirsînê te ji bona wê nedibûn gelo? Me gelek cara me digot yanî em dibêjin ta roja îro jî em dibînin yanî piştî em mezin bûn piştî. Em ketin zangoha mafnasiyê de me xwend me fêm kir mafê mirova her mirovekî her zarokekî mafê wî got zimanê dayikê fêr bibe. Piraniya wana kê ew ew hişmendiya di zarokî de li ba piraniya zarokan tune ne wek rojên îro em dizanin medyaya kurdî her zarokekî îro em dinerin îro îro zangoyek di mala wî de ye fêr dibe ev zarokê anakê ji Ji malperên kurdî fêr dibe, ji televîzyonên kurdî fêr dibe, bi bi hezarên mamosteyê kurdî derketine, dizanin dizanin dîbistanê me yê kurdî hene, bi xwendekarê me yê bi bi kurdî hene, mamosteyê me yê kurdî hene dizanin bêna dizanin. Di wê demê de jî me got yanî em wek em ew hestên kurdperwerî li cem hebû dihişt timî ku em ber bi nivîsandina zimanê kurdî ve herin, bi zimanê kurdî ve herin. Zimanê kurdî tiştekî sereke bû, me xwend di xwendekaran de, di dibistanê xwe de bi zimanê erebî xwend. Lê piştî ez min dest pê kir, ez di dikarim dibêjim di 14 saliya xwe de, di 14 saliya xwe de min de ji zimanê erebî qera, min bêhtirî wana kir berê xwe da zimanê kurdî ku hêdî hêdî ez fêrî zimanê kurdî bibim, ez binivîsînim, bi zimanê kurdî binivîsînim. Ji bo vê yekê jî Min baş guh da zimanê kurdî û min bi kurdî nivîsan berhemê min yekem bi kurdî bûn, şanoyê min hemî bi kurdî bûn, gotarê min tev bi kurdî bûn, hemû bi nivîsandin bi kurdî bûn. Niha hin car caran ez destê xwe davêjim pînosê, ez gotar û gotarên erebî dênim, her wiha jî berê min berhemekî erebî ye, ez dibêjim di nêz de jî ew ê jî were çapkirin. Belê. Em di nava zarokatiya te de baş man ne ez bawer dikim. Belê me pir tiştên xweş ser zarokatiya te nas kirin û tiştên yê ku wek serdemên biçûk bûn di zarokatiya te de. Em helbestekî dî godarî bikin. Belê. Belê. Tê çi me bibêje? Bi çi serenavî ye, çîroka wê çi ye, te kengî ev helbest nivîsandiye? Ev helbest ez ê bêjim Helbest di dîwana min de nû de ye. Erê. Min nav lê nekirî, min nav daniye lê ez naxwazim navê nabêjim belkî were guhertin li ser ekranê. Min nav daniye yanî. Ev jî evînî ye. Helbestek evînî ye ev jî. Helbesta evînî em dizanin yanî jiyan jiyana mirovan Heger tu ji ziman hez bike ew jî evîn e, heger tu ji welatê xwe hez bike evîn e, heger tu ji bexçekî gulîstanekî hez bike evîn e, heger tu ji ji hey û stêrika hez bike evîn e, heger tu ji mirovekî hez bike evîn e û heger tu ji dê û bavê xwe hez bike evîn e. Malbat û jiyan tev bi evînî derbas dibe. Bêguman tu heger tu hestên evîniyê di mirova de nejine wê wê her wiha em dizanin Wê tiştekî kêm be di jiyana mirovan de. Ji bo vê yekê jî tiştekî sereke li cem min timî evînî tiştekî sereke ye di jiyana min de ku hiştiye gelek cara hestê min bijene ku destê xwe bavîm pînosê ez binîsîm bi evînî. Belê, em lê guhdarî bikin bi çi navî ye helbesta te? Helbesta min bi navê Derdê Evînî. Belê, kerem ke. Derdê Evînê. Dema evîn dibe perengek ji agir. Cergê evîndarekî ji keviran kat dabû disoje. Dema evîn dibe bela li serê dilekî kor. Dema evîn dibe bela li ser li ser dilekî kor. Tenê di xeyalên derewçîn de, di govenda xwelîseriyê de semayê dike bi xewnên şiyar re. Dema evîn dibe hevalên peyalên bêsoz, sermest dibe, bi ramanên tirsonek re hêviyan difiroşe qedereke bêbext û derdan ji hesretan dirêse. Dema evîn dibe seywan ji payîzeke sar re, dema evîn dibe seywan ji payîzeke sar re xewnên mirî bi dilekî bêhest û nest re. Armancên pêşerojê armancên pêşerojên bêdawî bi parve dike û li ser ewrekî sibateke dîn windayî bêserûber dinivîse. Dema evîn dibe mîna rojeke reş bê ronî û bê wate, şînê di damar û hinavan de kûr dike û zingilê bêhêvîbûnê di tariyê de dihejîne. Dema evîn, dema evîn di landikek mirî de tê hejandin û dema di çemekî evîn di çemekî çikiyayî de tê şiştin û di bazarên bêwijdaniyê de tê firotin, ji xwe jî hingî wê ew evîn di goristana hejar û belengazan de. Wê were veşartin, wê were veşartin û ew evîn bi tîpên pînoseke ximav spî, spî bi tîpên evînê wê ew evînî wê were nivîsandin. Wey gelekî spas deng û hestê te sax mamoste. Spas ji bona vî hestê xweş ku di riya helbestê xwe de me re de parve kirin. Em ê biçin û dosya xwe temaşe bikin, veger mijara xwe berdewam bikin. Bînerê me dosya me ya çîrokên zarok amade ye ka em bi hev re li wê temaşe bikin. Roj baş, katê we xweş be, temaşevan, nêmeyî delal û xoşewîst, xwişk û birayên ezîz. Em ê careke din bi hev re têkevin nava naveroka çîrokeke nû. Çîrokek ew jî pir bi sûd e û pir bi pend e. Ew çîroka me îro çi ye? Dibêjin melek yanî qeral û wezîr ji hev re gotin, Go şens hez, şens pir baş e û berdewam e di pêşerojê de yan jî qedaset. Wezîr got, Ê me ez dibêjim qedaset, çimka got sîfeta qedasetekê li tiştekî bû, gelekî li ber mirovan dibe bi qîmet û bi nirx û demê dikişîne. Lê ema şens û nesîb û kurmancî jê dibin qird û qudoş, dibe demek wê hebe û bi dawî bibe û xelas be. Yanî ne dûvdirêj e. Ê divê çi bikin? Divê ezmûnekê çêkin li ser tiştekî li erdê tecrûbakê çêkin. Dibê melek dore digere li kolana, li şaria, yekî wilo perîşanî, belengazî, bê pergal, halî ne ti hal e. Dibîne û tîne qesra xwe, wî dişo û vedişo û çekin cil û bergên xweşik lê dike û bêhna etrê lê dike û kolonya û lewento wî dike wek deq. Wî dike sûretek û datîne hundirê qesrê, nava wan nobedara, nav alem wilo rengek xweşik dayê ku ev aya ana şensê wî ji me heye pir halî baş e. Belê. Ê wezîr got ez ê jî ez ê tecrûba xwe çêkim. Wezîr çû çi anî? Çû nava canwera, ajala, heywana ê kerekî pir wilo xweşikî qelew neqand û anî nav milet. Xirxirk û mirxirk lê kirin û çekin wilo rengin wilo paqij lê kirin û tiştin dan serî wî û girê dan û hat bêguman bi qîmet in jî wezîrê û qedrê wî heyî hat nava wek dibêjî bajarê xwe û bang kirin, bi hawar kirin ku werin vê derê ku hûn zanin, hûn dizanin ev ker, ev dîroka vî kerî çi ye? Xelkê got na wele çi dîroka vî kerî? Got ev kerê han ji sulaleta kerê Nebî Pêxemberekî Xweda hebû silav û dirûdê Xwedê lê Uzeyr. Uzeyr ji Benî Îsraîl bû, kera xwe bi xwe re bir çû Beytilmeqdis, kera wî hebû, zikrê wê di Quranê de bûye. Got ev kerêyan ji sulaleta wî kerî ye. Ewana dibin bav û kalê viya nebêj. Ku herê wek ez ji we re dibêjim. Taban wan xapand. Lê xel yeqîn kirin. Xelkê yeqîn kir. Ê tu nemabû gora jin wî dêni ser serê xwe. Ê ka em jêr çi bikin, ê ka em çawa bikin. Go hûn ê jêr çi bikin, go cê wî xweş bikin, go jêr fêkî bînin, go jêr sebzayê bînin, go jêr şînkayê bînin, ceh bînin, genim bînin. Ê ew li halê xwe ew kerê hanê îca bû wek ê cî û warê wî, xaniyê wî tefedî dikir ca lê mineriya. Û hema alem ha wilo wilo li ber sekinîn got çimkî evaya ji sulaleta kerê pêxembera ye. Çi sîfet dayê we? Sîfeta qedas e. Qedaset dayê. Qedaset pir demê dikişînê û pir dûvdirêj e. Uca gelek jî ana ji kesên dixwazin nêçîr bin di mejiyê mirovan de, di bahweriyê mirovan de xapandinê dikin û bi vî nirxî xelkê dixapînin, dibêjin filan kes. ji filan kes e, filan kes bavî filan kes e yan jî wilo û xelk pê tên xapandin, bi olêv tê girêdan, bi rewanê insaf tê girêdan. Belê qedaset ji hez gilkî bi rûmetir e. Lê ew jî êşek xedar e, alem gelek jê îstixlal dikin û pê nanê xwe dixwin û heya îro jî heye û nehatî birîn. Em hêvîdar in mejiyê mero tim şiyar be û tim mero xwendevan be û mero zana be, mero nekeve xefkê wilo wek vê çîrokê, wek vê dosyayê ji mir xuyanê dike gelekî rûmeta hez dijwar e û gelekî dewra xwe dilîze. Divê mero gelekî gelekî hişyar be û mero zana be û xwendevan be û lêkolîn cem mero hebe û mero bipirse ta ku mero nekeve xefkên wilo. Em hêvîdar in ku we sûd û pend we ji vê çîrokê girt. Temaşevan û xoşewîst no hêja û delal no. Em hêvîdar in em careke din jî em dilkî xweş û bi kêfxweşî û bi şahnazî em hevdû bibînin û gelkî jî bi xatirê we hûn bimînin tev di xweşiyê de. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan mijara xwe jî bi mêvanê xwe re didin berdewamkirin. Mamoste em ji qonaxa zarokatê de derketin em derbasî ciwantiya te bibin. Bêguman tê bîra te û bêguman temenê ciwantiyê li gel her mirovekî û taybet ku di civaka kurdî de jiyan kiribe temenekî cuda ye. Behsa ciwantiya xwe jî ji me re bik, ciwantiyekî çawa bû, çi tiştê de hebûn, çi bûyer diqewimîn, çi guhertin îhtîmal heye di alî nivîsandin û berhemê te de belkî çêkiribe û te dî temenê ciwantiyê, temenê Fêmkirin û fêrkirina geleke tiştên jiyanî ye û temenekî ku tê hesêb ku mirov di hin şaştiya derbas dibe û şaştiyê xwe kesayetî jî fêr dibe û temenê ku mirov hez dike û tê hezkirin. Bi rastî jiyana min jiyanek dagirtî bû. Aha. Xortaniya min ta bi xortaniyê jî min derbas kir ew wek kesên zarokên ku jiyana xwe bibînin wek kesekî ti erk li ser milê wî nake tune be ji ber ez ji malbatek hejar bûm, ji malbatek feqîr bûm, hejar bûm. Ew jî min nikarî wek zarokên her kesî jiyana xwe derbas bikim. Min di destpêka wê nakê de ez min kar dikir piştî sala sefê niha ez min berê xwe da kar. Lê di wê demê de jî piştî wê niha jî min dikarîbû yanî timî jiyana xwe bi kesên temen mezin re derbas bikin ji ber ku min kar dikir bi kerên kesên temen mezin re min min kar dikir. Ji bo vê yekê min hevaltiya xwe piraniya xwe hevaltiya xwe bi kesên temen mezin re ji emrê wana kê belkî 10 sal û 15 salan jî bêtir da digiha 20 salan jî di navbera min û wana kê de bû min jiyana xwe bi wan re derbas dikir. Ew em bêjin Tevlî ew zehmetiyê dibû derbas bûn wek kesekî karker ez diçûm karê xwe ji sibê saet heftê sibê diçûm heta saet heştê êvarî ez vegeriyam em gelekî diwestiyan û hemû karên zehmet min kirin di jiyana xwe de jî lê tevlî wilo jî me anî me got yanî wek kesekî kurd Di dema wexta ku ez tevlî em bêjin komên kurdî bûn ew komên kurdî ku hin jiyana min guhert ku ez karîbim têkevim bin çavdêriya xwe wek kesatî de ku ez dikarim ez ez nekevim ti şaştiya de yek di do reftarê min di civakê de reftar in ji ber ku çavdêriye di bin çavdêriya civakê de ne ku ew ew ez dikarîbim ti em şaştiya nekin her wiha jî Wek min got yanî em bi kesên temen mezin re bûn, timî şîretên wan nake ji me re şîretên saxlemiyê bûn. Ew kesê zarok em dizanin wek min zanin perwerda zarokê zarok xera dibe ji civakê dema ku ew perwerdeyên zarokên ku ne baş perwerdekirî bin ew zarok xera dibin. Tevlî wilo jî ew ew te'b û ew ew îşkenceyê ku min dît jiyana xwe de Tev jî hemû min kire vîn û îrade ji xwe re ku ez dikarîbim jiyana xwe biguherim bi alîkî de, bi alîkî xweş de, bi alîkî ku ez dikarîbim. Ez dikarim civak sûdê ji min bigire. Me me destpêkê me ez temen 15 salî bûm berê xwe da komên Kurdî ez bûm endamê ya Koma Narîn ya Huner û Folklorê Kurdî ji ber ku ew yek yek ji armancê min bû di jiyanê de ku ez bibim endamekî wek her kesî ku ez bibînim ew ke xizmeta kultur û wêjeya xwe bike dikarîbe jiyana xwe derbas bike ku ku xizmeta kurdayetî bike. Ev nake tiştekî gelekî li cem min gelekî mezin bû gelekî biha bû her wiha jî me berê xwe da siyasetê min karên siyasî jî kirin temenekî biçûçik de. Me temenekî biçûçik de hişt ku hêdî hêdî mêjiyê min ew mêjiyê ku ku sûdê nede civakê ew mêjiyê min bibe mêjîkî avaker ku karîbe xwe ava bike. Di jiyana min de piştî wêna min biro biro tiştê xerab jiyana xwe davêtin min her wiha min berê xwe da tiştê ku min karîbin ez karîbim sûdê sûdê wek kesatî Ez bigirim her wiha jî sikarî bim bêrim civaka min jî jê bigire. Wek me anî ziman min ji temenekî biçûçik de min dest bi fêrkirina zimanê kurdî kir, min min dest helbestê kir, min dest şanûyê kir, min gotarên kurdî nivîsandin, min di meselê siyasî de me dikir. Her wiha jî ez wek kesekî di wê demê de ez kesekî em dibêjin yanî me dît zordariya vê rejîma ku dihat danîn di wî wextî de kesî nikarîbû karê kurdayetiyê bike. Me ev erkdar ser milê xwe Piraniya caran ew eşkence û zordarî ê hêzên ewlekariyê ê rejîma Sûrî ferek nema û hêzek nema ku em nexwestin ne carek û ne du û ne sê bi dehê cara ku ew astengî ji me re çêdikirin. Her wiha jî du cara jî ku ez hatim xwestin carekê 2006 de ez hatime xwestin fer'ê Filistîn li Şamê cara di duwa ez hatim destgirtin ez hatim Desteserkirin, zindankirin ku ez girtim tevlî berhemên min nivîsandin bi şanûwa ve, bi bi helbesta ve, bi bi gotarên min nivîsandin bi hemûkî hatin girtin hatin girtin ez zindan kirim di di Minferîdê de ez girtim ev jî nebû ez go ew îrada min vîna min were şikandin lê bêhtir bû israr ce min ku ez karîbûm xwe ava bikim ji ber ku min pêwistî wê ne ji ber ku wî wextî de di wî wextî de zehmetî gelekî hebû ne her kesî dikarîbû kurd nivîskar destê xwe bavêje pînosê ne yekî ku vîna wî nake vînek xurt bê ne her kesî karîbû derkeve ser dika şanûyê ku dikarîbe karîbe xizmeta fliklor û wêjeya kurdî bû ne her kesî dikarîbû dikarîbû wî wextî de em bêjin spîkeriyê bike ku dakeve li pêşiya xelkê Ku xelkê kom bike hestên di roja Newroza de, di di her tiştî de ku dikarîbe hestên netewî di wa de bijîne, bijene. Ez yek ji wa bûm min da ser milê xwe ku ez bêjim ez berê xwe bidim ku ez dikarîbim bibim wek nimûne ji xortên nûhatî, nifşên nûhatî re ku dikarîbin bidin ser şopa min wek me çawa da ser şopa helbestvan û nivîskarê berê ku em dikarîbûn bibin wek wek pêş pêşeng ji me re ku em ji sûdê ji wa bigirin ku dikarîbin bi rola xwe rabin, bi rora xwe rabin ku dikarîbin nifşên werin çame bikin ku dikarîbin ew jî destê xwe bavêjin pînosê û hest û vîna wa û îrada wa xurt bibe ku jiyana xwe berdewam bikin. Belê. Di 2008 de hate girtin û te hate şandin ji bo Fir'ê Filistîn. Di du heyva kêm zêde ma. Û di 25 rojan Min Ferîdê de li Qamişlo. Belê. Tu tenê li Qamişlo di Munferîdê de bû. Behsa wan kêliya ji mer bi. Gelo lêdan hebû, gelo lêpirsîn hebûn, gelo îşkenceya psîkolojî li ser we hebû? Bi rastî ez min got min anî ziman. Ez wek kesekî ez ser dika şanûyê bûm. Helbestê min, nivîsandinê min, şanoyê min hemû çûn yanî. Ev hemû tev jî li ser şanoyê dihatin dihatin lîstandin û dihatin gotin jî dihatin gotin jî tiştek ji min wek kesatî veşartî tune bû. Dema hêzên ewlekariyê ez girtim ez girtim ez radestî ti eşkencê nebûm. Ti nebûm. Ji ber pirsa ji min dikirin digo ji me re digotin digo te çi kiriye min ji wan re digot min helbest nivîsandiye min şanû daniye min daniye ez rêveberê komek folklorî me ez bi zimanê kurdî dinivîsînim helbestê min hene ev tiştê dideynim hemû ez dikim û ez berpirsyar im dore heger ew ew li cem we hiqûbatê we yê wek rejîma Sûrî çi hebin ez hazir im amade me heger bidarvekir be li fer'ê Filistîn me ev digot wana heger bidarvekirin be ez amade me min ev kiriye û tiştê me hemû hişkere ne. Fir'ê emin ê emin eskerî û ê. Em siyasî û em dewlê hemû dizanin ez çi dikim. Tev dizanin tiştê me ji kere tiştekî bi zî tune ye. Hûn dikarin raportê ji wan re bişînin min ev kirine, min ev kirine, min ev kirine. Û ez ji we dibêjim berhemê min hemû wan pêşiya we ne. Vekin hemû min nivîsandine ez berpirsyar im ber van akede. Ji bo vê kê ez radestî ti eşkencê nebûm ji ber min digot yanî. Lê astengiyê ku ji min re çêdikin gelek astengî di zindanê de wek kesekî got were girtin di ber zimanê xwe de bi rastî cihê şanaziyê bû li cem min cihê kêfxweşiyê bû. Îrada min xurttir dibû li cem min. Min di zindanê de projeyên meztir didan pêşiya xwe ku ez derkevim ez bêhtir kar û xebatê bikim, ez binivîsênim, bêhtir bi mêjiyê min were avakirin ku ez xwe ava bikim bêhtir ku ez karîbim xizmeta xizmeta wêjeya kurdî bikim çi di warê wêjeyî de çi di warê siyasî de min her wiha min da pêşiya xwe. Tiştekî gelekî zehmet bû. Di raporta piştî wêna ez derketim ji zindanê, di raporta Human Rights Watch de ya Munezemeta Hiqûq Însan li Alemî de hat navê min ê 66 a ser asta cîhanê mehrûm min merset heyatê û min hatibû mehrûmkirin ji jiyana xwe yê rojane ku bin ji ber çi? Ji ber hêzên ewlekariyê rojane rojane dihatin cem min ez diketim bin bin tehqîqê de got tehqîq min rojane piştî ez hatim berdan jî û berî jî werim berdan jî rojane tehqîq min re dikirin giya astekî got ji min re digotin tu herê ku dê divê tu me agahdar bikê berî tu herê. Ya wê astê yanî jiyana min ya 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 em bêjin wek wek siyasî wek ya rewşenbîrî nehiştin divî bû ez herim ku dê ji wan re bêjim bi rastî ez ketim bin bandorek gelekî zehmet de ew ji dawiya 2010 de lê em dibêjin di wexta şoreşa Sûrî ku hat bi rastî hinekî bêhna me vebû ew astengiyê ku ji me re çêbû me hêdî dî me berê xwe da Me da bi şêweyekî hişkere me kar û xebata xwe berdewam kir. Belê. Ji ber ku tu ji bajarê Qamişlo ye, her hunermend û helbestvan û şanoger û her kesetekî di xebatê rewşenbîriyê de dike tiştekî ser bajarê xwe dinivîsîne. Belê. Te nivîsandiye. Bi ekîd bêguman. Bêguman min nivîsandiye. Belê. Bi rastî bajarê Qamişlo bajarekî Her tişt daye me. Em me tê de jiyan kiriye. Bajarê Qamişlo gelek nav lê hene. Bajarê Qamişlo wek kesekî em em bêjin ji zikmakiya xwe de em li vê dê hatine li ser rûyê gerdûnê ku em dane. Qamişlo bêguman tiştek ji me nestandiye lê daye me. Em ava kirine wek mirov, wek nivîskar, wek helbestvan, wek mafnas her wiha jî wek kesekî, kesayetiyekî ku di civatê de tê xuyakirin. Bi rastî Qamişlo Ew bajarê ku dimîne wê bimîne di canê me de, bimîne di rihê me de heta roja ku em hebin li ser wê vê jiyanê. Ji bo vê yekê jî em gelek bi bûyerê vê êşiyan. Gelek bûyer me re derbas bûn, bûyerê ku derbas bûn em dikarin bêjin teqîna ku li taxa xerbî ku çêbû ew bi belatek mezin bû. Ez gelekî pê bandor bûm ku taxek mezin têk çû, bi sedan fekirewan ketin. Her wiha jî ku Xelkê me yî penaber bûn diçûn diçûn berê xwe dane penaberiyê ku bi dehan dixeniqîn difetisîn di ava di avaya deryaya de dixeniqîn bandor li me kir ku em karîn binivîsîn. Her wiha jî bûyerên vê dawiyê ku qewimîn ku me dît ew xiyaneta ku hate kirin bi serê Kurda ku hate kirin ji aliyê Aliyê hundirû ve jî, aliyê herêmî ve jî û her wiha jî em dikarin bêjin aliyê dewletî de jî ê ku piştevan û piştgir bûn ji me re ku me gelek hêvî li ser wanakê ava dikirin ku çawa dihate kirin. Ji bo vê yekê jî ez ê helbestê bêjim bi navê Xwezî. Belê. Bi ser Qamişlê. Belê, kerem ke. Xwezî, carekê tenê hêviyek bibe rastî. Xwezî Qamişloka min. Qamişloka penaber û pekrewanan, hemî êş û birînên te, şîn û xem û xemgîniyên te, girî û fêrmisk û hêstirên te bûbana mîna mayînek teqînok di dilê di dilê qedera bêwijdan û xapînok de, di rûyê cîhana li hemberî rûdan û komkujiyên te yên bêşermok de di sînga her dijminekî nehez dijî aramî û serxwebûna welat û qamişloka min de. Xwezî, xwezî carê te, xwezî carekê tenê, xwezî carekê tenê xweziyek bûba rastî. Û ez bûba darek ne wek her darekî, ez bûba darê pêxemberekî, ez bûba darê hizreta pêxemberê Mûsa. Ez bûba darê Hezretê, Hezrete Pêxemberê Mûsa ji bo min her pekrewanek di deryaya îceyan dagîrkeran de xeniqî û her revendek û penaberek li ser sînorê biyaniyê xatirên bihêvî li şûn xwe hiştin li hêviya mizgîniya azadiya welatekî man, man, welatekî man û man û xatirên bêveger ji me xwestin û ew penaberê li welatê biyaniyê vegeriyan û canê xwe kirin bi gorî xewnekê ku carek dî dîse Qamişlo bibînê. Ji bo ji bo min hemî dilên hatin rawestan bi hêviya ku çav têr bibin ji çavan çav têr bibin ji çavan çav biçerisin. Ji bo min hemî dilên hatin rawestan bi hêviya ku çav têr bibe ji çavan çav biçerisin wek dema ku sitêr ku di şevê de rojê dibînê dîtina her xwişkek û birayekî, dost û hevalekî, dê û bavekî dîsa min hemî ev vejandiba livê jînê. Divê jînê xwezî xwezî xewnek tenê bûba rastî. Xwezî armanca mirovan nebûbane rûniştina ser kursî. Xwezî kuştina kuştin nebûbana li cîhanê xwezî kuştin nebûba li cîhanê tev jiyaba bi aramî xwezî kuştina mirovan jê re nehatiba gotin berjewendî xwezî bira nebûba dijmin Ji bira re çûba ji nav me kurdan nakokî xwezî ev xewn tenê carekê bûba rastî xwezî. Wey gelekî spas mamoste. Rast e pir xwezî di nava helbesta te hebûn lê dibêje tu carî xweziyên mirov mixabin pêk nayên. Dubare dibêjim dest û hestê te sax be ji bo vê helbesta te. Em ê dubare biçin li dosya xwe temaşe bikin û vegerin mijara xwe berdewam bikin. Bînerê me dosya me ya gotinê pêşiya amade ye ka em li wê jî temaşe bikin. Gotinên pêşiyan. Di dosya xwe de me di gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Mirov nikare koka xwe biguhere. Naveroka biwêja me dibêje, her çiqasî mirov ji çanda xwe, zimanê xwe, welat û axa xwe dûr bibe, bi berê wî yan penaber xwe ji wî warî qut bike, ew ê her li kok û berkoka xwe vegere. Ji ber ku mirov bi zimanê xwe, çand û welatê xwe, axa xwe tê naskirin û qet nikarî xwe ji wan dûr bixe. Neyar neyar e, tu carî nabe dost û yar. Wateyên pir kûr û giran di biwêja me de tê dîtin û ji wê gelek tecrûbe û sûd tê girtin. Biwêja me dibêje, Neyar, dijmin û xwedî kîn qet dostaniyê nake, nabe hezker, nabe dost û heval. Ew ê her dem û kêlî bi zikreşî, bi kîn û bê bawerî nêz be. Nabe palpişt piştî neyariya xwe û nabe yar piştî dijminatiya xwe. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan em mijara xwe jî berdewam dikin. Mamoste em hîna bêtir behsa jiyana te bikin di nava salê şoreşê de. Te got beriya şoreşa Rojavayê Kurdistanê dest pê bike îdî jiyana te yê rojane kêliyên jiyana te Ne wek jiyana her mirovekî dihate jiyîn. Ti astengdar bû, ti sînordar bû, çav li dû te bû, lêpirsîn her û her li ser jiyana te û liv û tevgera te hebû. Di nava salên şoreşê de. 15 16 salên şoreşê. Te rehetiya xwe di kû derê de dît? Te bêtir xebatên xwe di kîjan warê de dewlemend kir? Bêtir nerîn û hişmendiya te û fikr û ramanên te di kîjan warî de hate firehkirin bêtirî xwe? Di alî helbestê de te kedekî bêtir çawa danî? Di alî nivîsê de heman demê hem jî di warê xwe yê siyasî de te rehetiya xwe dît gelo? Rastî gelek mijar derbas bûn di destpêka şoreşê de ez wek xortek berê ez di kolanê de bûm. Ez wek kesekî siyasetmedar her wiha ez wek kesekî nivîskar destpêka şoreşê de yekemîn yekemîn roj xwepêşandanên ku çêbûn li taxa Xerbî li pêşberî camiya Qasimo, mizgefta Qasimo em derketin xwepêşandanan. Ez ta roja îro jî yek rojê jî hîna ta roja îro jî yek rojê jî ez ji kolana da neketime karê xwe berdewam wek çalakvanekî îro ez kar dikim wek çalakvanekî serbixwe di warê siyasî de di warê mafnasiyê de ez kar dikim. Her wiha jî di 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 warê ê me yê rewşenbîrî de di warê rewşenbîrî de wek Kesekî nivîskar dîsa me danî ser erkê xwe, ew hin tevger û liva me çêbû. Di wê di wê demê de 2011 an de me dest pê kir ku em karîbin yekîtîk nivîskarên Kurd ava bikin ku ji hemî ji nivîskarên Kurd seranserî Rojavayê Kurdistanê tevî jî em dikarin bêjin ji Efrînê heta Dêrka Hemko em me karîbû têkilî kirin, danûstandin kirin. Di 2013 an de me dikarîbû nêzîkî 140 nivîskarî levdû kom bikin. Levdû kom bikin, me karîbû yekîtî yekemîn yekîtiya nivîskara, yekîtiya nivîskarên Kurd li Sûriya me li bajarê Qamişlo ragihand, ez jî tê de hatim hilbijartin di wê demê de wek desteya rêveber ku me berdewam kir. Ev meseleyê me yê karê rewşenbîrê ta roja îro jî ez hîna kar dikim. Piştî wênakê bi çend sala jî yekîtiya nivîskar Kurd Sûriya me navê hate guhertin bû hîna niha jî Ez endamê Desteya Rêveber im, Desteya Yasayî ê endamê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûrî. Ez hîn ta roja îro jî em berdewam in tê de. Mijar me wek me got yanî bêhtirî wana kê wek erkê li ser milê me me xwe dît yanî erkê me yê nivîsandinê me berdewam bû me dikarîbû nivîskarê xwe kom bikin berhemê bi sedê berheman ji nivîskarê xwe em bistînin em na em çap bikin. Her wiha jî çi nivîskarek li Kudê hebû me karîbû em lê bin xwedî berê xwe bidine de ta ku em gihanin Ewropayê jî min li diaspora Kurdî jî şaxek nûnertîk yanî Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Kurdistana Sûriya me ava kir. Her wiha jî li Herêma Kurdistanê jî li Başûrê Kurdistanê jî ew jî nûnertiyek hat avakirin. Şaxê me yê wek Yekîtiya Nivîskar li hemû devera hene. Îro jî em ber bi kongirekî Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriya diçin. Ku em dikarîbin di pêşerojê de xizmeta wêjeya û kultûrê kurdî ku em bikin. Niha jî me got yanî tevlî vê jî me dikarîbû hêdî hêdî bikin lê bêhtir me dît yanî mijara me bêhtir girêdaye tevlî wê nake jî lê bêhtirî demê me siyasetê dema me dibir ku em karîbin bikin yanî bêguman Ku çiqa civat avakirî be, tu çiqa avakirî be di meselê siyasî de tu têk here, bêguman wê bi rewşenbîrî wê nikarîbe tişkî ji te re bike. Em ge radestî wek nivîskar jî em bûn, em bûn bi rastî em bûn qurbaniya nakokên nakokiyên siyasî ku em nivîskar xwe jî ji ev ketin îro yekîtiyê nivîskar e belkî sê çar yekîtiyê nivîskar hene ev jî yanî cihê mixabinî ye tevlî hewldanê ku hatin kirin ku gelek cara ez bi xwe jî yek ji wan endamê guftûgoa bûn. Ku em karîbin wa yekîtiyê nivîskara bidin ser hev dû, ku em karîbin bi navê yekê yekîtiyê be em kar bikin û proje jî niha jî heye di pêşerojê de piştî ev entragisyona ku çêbû di navbera me û hêzê hikûmetê de ku em dikarîbin hêdî hêdî em dikarin bi yek yekîtiya nivîskara ku em karîbin hember em karîbin muhletê ya tirxîsê bistînin ji vê hikûmeta nakê Wek miletê Kurd ku em dikarîbin ev yekêtiyê nivîskara bikin. Ev marê me yê rewşenbîrî warê siyasî de jî me anî ziman yanî yek rojê jî heta roja îro jî piraniya xelka berê xwe dane derva ku derketin penaberiyê me digo ê nivîskar divê li ser xaka xwe be, nivîskar divê divê dîdevan be ku li ser bûyerên ku diqewime dikarîbe bûjdanî raje pînosa xwe binivîsine li ser va bûyera. Wek me got yanî çi di Di warê şanoyê de jî, çi di arê helbestê de jî heger em ne li vê dirê bane, belkî ne ew hestê me yê kurdperwerî, ne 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 je nabane ku me dikarîba helbestê binivîsên. Bi dihê bûyera tê qewimandin, me got helbest helbest ew bi xwe hest e, di helbest kurê demê ye yanî di wê demê de dikare raje pînosa xwe binivîsîne. Mijar bi rastî. Astengî gelek hebû. Heta roja îro jî ta roja îro jî em dibêjin astengî hîn hene. Ber em berdewam in heta niha jî niha jî bêhtirî wanakên berê xwe daye meselê mafnasiyê ku em dikarîbin Ez xebata xwe berdewam bikim wek ez kesekî mafnas im. Ez derçûyê zangoa ya em bêjin zanîngeha Hesekê ya Firatê beşê lîkolînên yasayî ku ez derçûme. Min ew erk jî daye ser milê xwe bi dehê semînaran ê yasayî ku min li dar xistine ser meselê destûrê, ser meselê dadweriya veguhêz, ser meselê em dikarîbin çawaniya avakirina destûrê. Em ta roja îro jî berdewam in karê me yî ê mafnasiyê ku em karîbin berevaniyê di ber miletê xwe û xaka wê û mafê wê ê di pêşeroja Sûriya pêşerojê de bikin. Belê, ez bawer dikim di aliyê te yî mafnasiyê de berhemekî te heye yan jî te amade dike. Belê. Bi navê çi bû? Berhemê min niha di mafnasiyê de em dizanin di 1960 de ew bûyera ku qewimî şewata Sînema Amûdê bi rastî Wek wek kesekî nivîskar dema xwe ta me bihîst ku bûyerek wisa qewimî ye, bi rastî em gelekî pê êşiyan. 283 zarok ji piraniya jêderan ku me standiye, ew ji berhemê min ji xwe ser vê ser vê me ser vê ser vê ne bi navê bi zimanê erebî ye El Heqaiq wal Qera'in al Qanûniye wal Qedaiye fî Herîq Sînema Amûde. Ew tiştê ku qanûnî qedaî ku dibin di şewata Sînema Amûde. Ez giham wek Hin tiştan, hin em bêjin isbatan ku ew bûyera qewmî ye, em ê deyn ber destê xwînera ku karîbin ji sûdê jê bigirin. Ew tiştê qewmî ye ne qedereke ku em bêjin ji xwe de hatiye şewitandin, bi dehê belga li ber destê min e, ji devê kesê ku di hundirê sînemê de jî, her wiha ji devê hikûmeta ya Wehdet Neqeba Sûriye û Misrê de bû, ya her wiha ji kesên dadwer ew kesên Qadî ê ku dan kirin, me hin tiştên ji devê wan wergirtine ku em dikarîbin bên pêşa bînera û xwênera ku dikarîbin sûdê jê bigirin, ku em dikarîbin rojekê isbat bikin mafên va zaroka ê ku hatine şewitandin li wana vegerin bi şêweyekî yasayî. Belê. Mamoste tê helbestekî dî ji me re bêje. Belê. Bi çi serenavî ye? Ew çi sibeh? Belê. Ew jî evînî ye. Ew çi sibeh e? Ew çi sibeh e ku ez dengê te nekim, Hezar gulî diyarî te nekim, Canê xwe bi gorî te nekim, ew çi sibeh e? Ew çi sibeh e ku çav bi te ronîn nebe, Lêv ji lêvan şil nebe, Evînî bi xweşî bi dawî nebe, ew çi sibeh e? Ew çi sibeh e ku sitêra di şevê de diçirisand, Di sibehê de xuyanîn nebe, bi dengê kewa kwîzel mirov şiyar nebe, bi peyvên evîndaran dilşa nebe, ew çi sibeh? Wê gelekî spas mamoste. Dest û hestê te sax be. Mamoste te behsa yek ji berhemê xwe kir ya ji bo taybet sînema Amûdê û bi zimanê erebî. Wekî dîtir berhemê te û dîwanê te yê helbestê yê şano çi hene ku em nirxandin ji bo yê bikin? Me got yanî mixabin di 2080 de ez hatim girtin 28 nas şanoyê min vê rejîmê wek kesên me got ser dika şanoya koma narîn piraniya koma gelek koma jî birin birbûn. Li hatibûn lîstandin li ser dikê vîdeoyê jî min bi xwe min derenîn kiribûn tê de û ew tevlî min spîkirin jî ya ku hatin reşnivîs jî spîkirin jî tevlî vîdeoyan hemû jî hatin desteserkirin. Dîwaneke min ê dî jî hebû ber çapkirinê bû amade bû ku ez dikarîbim derxim ew jî hate girtin min gelek helwdan kirin ku ez dikarîbim wana bînim mixabin min nikarîbû ta roja îro jî beriya Piştî rûxandina rejîmê jî min pirsyar kir ku ew hemû çûne, têk çûne, hatine şewitandin, hatine avêtin. Em dizanin yanî. Berhemê min ê ku hene dîwanek bi navê Hestê min 2014 de min çap kiriye. Her wiha jî niha dîwanek min dî jî amade ye. Ez dibêjim demek nêz de ez ê çap bikim. Her wiha jî berhemekî min dî jî heye ew jî li ser Kesatiya avakirina jiyana min e wek kesekî vîn û îrada xwe ji jiyanê girtiye ew jî di pêşerojê de ez pêşeroj dizibêhim navê jî ji pêşerojê re ku ez navê nabêjim ew jî heye. Her wiha jî kitêbek min ew jî pirtûkek min îdî heye hilbest gotarên bi kurdî û erebî zimanên raman û gotar ramanên di gotaran de ew jî ew jî hazir amade ne. Her wiha jî me got yanî şanoyê min tev hatin girtin çûn. Min gelek dûvçûn kir, min gelek pirsyarî kir. Min nêzî salekê min nêzî 11 şanoya ji wa dît min anî. Min anî vîdeo ne. Niha ez niha ez nêzîk de ez dixwazim werge wana hemû vala bikim ser pelikê, ez wana çap bikim, nizanim belkî berhemek di berhem sê berhemê min ê şanoyê jî herin derkevin tiştê gojê derket ez nizanim vê çend in. Gelek şanoye, şanoyên min jî baş dirêj in. Ser gelek bûyeran e, bûyerên tiştê siyasî her wiha jî civakî bûn. Ew jî hene yanî berhemê min ez dibêjim nêzî 5 berhemê dî hene ku ez dikarîbim wek proje min danîbû pêşiya xwe lê mixabin me dît rewş çawa çêbû, rewşa me yê Kurda têk çû. Bi rastî gelek bandor li me kir. Wek proje min danîbû ez dawiya vê salê 5 berhemê xwe çap bikim. Ew jî mixabin ta roja îro jî bandor li min kiriye ku ez nikarim destê xwe bavjim pînosê ku ez binivîsînim moralekî me bi rastî moralekî zehmet bi êşekê em derbas dibin û rewş me got yanî rewşa bêhtirî wanakê rewşa me wek hemberî vê hikûmeta ya demkî Şamê jî tê xwestin hin karê mafnasiyê jî her wiha jî karê siyasî jî gom bikin berdewam bikin di pêşerojê de ez ê dikarîbim demek nêz de ku ez berhemê xwe çap bikim. Belê. Em li helbestekî dî guhdarî bikin derfet hebe. Belê. Tê çi me re bêje niha? Ev ji dîwana te yekemîn e. Ez ê ji dîwana xwe yekemîn ji we re bêjim. Erê. Bi navê Xwediya Xeman. Belê. Xwediya Xeman. Kerem ke. Min xwe tenê didît di bin barê xeman de. Xemên min çiyayan diherifînin, asîmanan dihejînin, zemîn di bin wan de dilerize, xortan pîr dike mîna kalên sedsalî eger tu xemên min bavêje deryayan wê biçikin. Lê qet min bawer nedikir xemên te. Bi hezarê cara li xemên min in û kul û keder û hesretên vê jiyanê di dilê te de ne, mîna komek piring dilê te disoje bê ku deng ji te were, bê ku deng ji te were. Lê qet min bawer nedikir ku kul û kederên û hestên û hestên vê jiyanê di dilê te de ne, mîna komek piring dilê te disoje bê ku deng ji te were. Lê qet min bawer nedikir dilê te ji zemînê mezintir e, ji asîmanan ferehtir e, ji deryayan kûrtir e û min qet nizanîbû vîna mirovan ji her tiştî xurtir e, lê te ez fêr kirim xwediya xeman. Wey gelekî spas mamoste dest û hestê te sax be. Mamoste tu bêtirî xwe ji evînê hez dike ne? Tu helbestan binivîse. Helbestê min ê netewî jî hene ser wela kurdperwerî jî hene bêhtirî wanakê evînî yanî evînî jî baş helbestê evînî min daniye ev dîwana min yekem em dikarin bêjin zêdeyê nêvî jê evînî ye û dîwana min duwem eva ku niha li ber dest em dikarin bêjin serê 90% jê evînî ye. Belê. Tu ji evînê hez dike? Bêguman. Belê. Û te di nava axaftinê xwe jî digot tiştek bê evîn nabe. Bêguman. Belê. Ez hinekî wê tey rewşa tey malbatî nas bikim. Tiştê tey jiyanî bandor li malbata tey kesayetî kir? Mesela zarokê te, kesên derdora te. Me jiyana min tev di di nav wêje û folklor de derbas bû. Jiyana min hemî di di kurdperweriyê de derbas bû. Zarokê min bi rastî bêhtirî wa wek em miletekî me piştî em tê de gihan ku em vê miletekî bi rastî em avakirî bin di xwendinê de. Min hemî jiyana xwe da ku ez karîbim bihêlim zarokê min ji wa kesên zîrek derkevin karîbin bixwînin ji ber ku ez bi xwe ez bi xwe ji wa kesê ku ji mafê nas ji mafê ê ê nifûsê ez hatim û ez ecnebî bûm hatim hermandin. Min nikarî bi xwenda xwe berdewam bikim piştî piştî di di van bûyerên ku dawî de qedimî piştî 2011 ku Nasname dane me, dan hat danîn. Nû vir em berê xwe da wek kesekî ku em miletekî pêwistî ku em bawername wergirin ku em dikarîbin kar û xebata xwe berdewam bikin, em dikarîbin mêjiyê xwe ava bikin, em dikarîbin welatê welatê xwe ava bikin. Ji ber ku bê xwendin û bê zanîn û zanist bi rastî em ê miletekî têkçûyî bin. Ji bo vê yekê jî piraniya em bêhtirî min dixwest zarokê min ku di xwendina xwe de zîrek bin, min hewl dan ku di wî alî de zîrek bin. Di jiyana me de tevlî wê jî bandor li zaroka kir yanî. Zaroka kir. Ew zarok ew astengiyê ku ji mir dihatin çêkirin rojane rojane her wiha yek di do ez carekê ji cara ez di ferekî emin siyasî de bûm. Tehqîq me re dihat kirin ku kurê te sefê çenda ye? Min got sefê şişa ye. Ji min re got bi erebî di wê demê de got sar ibnekî şekil xeter ala emn dewlê. Yanî kurê te niha metirsiyê li ser li ser ewlehiya Sûrî dike. Zarokekî şeş salî şeş salî. Bandor ta wê jî astengî ji wan re dihate kirin yanî bi xelkê digot Hûn ecnebî ne bê bê nasname ne, herin herin kara kar bikin, deşxwendinê biqerin. Tevlî zarokê min heta sefê asta şeşa jî hemû îmtiyazat danî, serkeftî bûn gelekî di xwendinê de. Lê piştî ev rewşa ku çêbû bûyerên ku qewimî Şoreşa Sûrî 2011 de jî wek zarokê me jî wek zarokê her kesî ji dibîstana xwe dibûn û ji xwendinê xwe dibûn. Ew jî em dikarin bêjin ji xwendina xwe ketin. Ketin heta roja îro jî. Bi rastî hêviyê me armancê me ji zarokan re belkî gelkî bêhtir bû ku bikin. Ev şoreşa ku çêbû bandora xwe li hemî malbata kir, civaka kurdî, em karin bêjin malbata kurdî hemû ji xist. Piraniya malbata em dizanin îro tu her malbatekê li gundekî bigirê dê û bavekî xitiyar in, li malê ne zarokê wan hemû penaber bûne, çûne welatê Biyanî û diyasporayê derketine ji malbatê ji deh ji deh kesan îro dê û baveke ya dêyeke tenê ye yan bavekî tenê ye. Ev jî hiştiye ku bandora nake gelkî civata me were ev jî cihê mixabiniyê ye. Yanî em dikarin bêjin malbat piraniya malbata têk çûn ev jiyan bandorek mezin li wan kir. Belê. Mamoste min helbestekî dî guhdarî bikin derfet hebe tê çi me bibêje? Ji ber rastî di vî beşî de em bêtir hez dikin helbestê te jî guhdarî bikin hem kêleka axaftinê. Evîniyek dî evîniyê min dikarin ji we re bêjim. Evîna min. Gelkî xwe li min giran neke. Hîn li vê jiyanê ez bê evîn im, nebêje nazik û rind im, ez jî wek te xwînşêrîn im, xwe li min delalîn neke, bi evîna te serxweş û dîn im, bêje şêrîn û xecê û zîn im, dilan ji canan dikişînim. Evînî çendî xweş be, Evînî çendî xweş be lê nabe wek evîna te Gelek çav min dîtin ne mîna rengên çavên te Perî bejn zirav in lê nagihin bejn û bala te Li jiyanê winda dibim dema tê min dengê kenê te De bêje De bêje min ze evîndara te me De bêje min ze evîndara te me Ne Eyyûb im sebir li min nema De bêje ciwan û ez yara te me Ji ber evîna te ez tin neme De carkê li min biner yarê Xwîn di laş de bi carek nema Wek min tu evîndarê Dil û can her du gorî te ne. Her buhar, her buhar, her buhar te dibînim di nava dil de te dihilînim lêvên te wek hingiv şêrîn in were em sitêran li xwe bicivînin ez û te mîna mem û zîn in ne mem û ne ferhad û ne jî siyabend her sê wek min bi evîniyê dîn in. Wê gelek spas mamoste dest û hestê te sax be. Mamoste dawiyê de. Tu bixwaze tiştekî bêje, bangewaziyek te hebe, nameyekî te hebe kerem bik. Dawiyê de gelek spas ji bo we ku ez îro kirim mêvan qenata Stêrk TV. Her wiha jî spas ji bo hemî karmendê we, spasî ji bo te jî mamoste. Bangewaziyê me bi rastî gelek in. Êşên me gelek in, birînên me gelek in. Tiştê ez dixwazim berî her tiştî ez dixwazim em miletekî serkeftî bin. Di Sûriya nû de em miletekî cihgirtî bin. Em mafê me wek kesekî ez kesekî wek mafnas mafnas ez hêviyê min ew in, armanca min ew e ku em dikarîbin mafê xwe di meseleyê yasayî de, di destûra Sûrî de em dikarîbin bi dest bixin, em dikarîbin yekîtiya xwe bihêz bikin. Her wiha jî em dikarîbin wek meseleyê rewşenbîrî rewşenbîrî ku em dikarîbin wek wek rewşenbîr bi erkê xwe ê netewî rabin ku em dikarîbin zimanê xwe yê kurdî zimanê kurdî bixin asteke cîhanî de ji wê asta navxweyî ya herêmî derbixin ew zimanekî kurdî stender em dikarîbin her çar parçeyê Kurdistanê ê ku hatine dagîrkirin û parçekirin ew jî me got bûye qurbaniya berjewendiyên dewletên dagîrker û dewletên ê ku Xwedî biryar û pewendîdar ku miletê me yê Kurd û Kurdistana me parçe kirine, ku em dikarîbin vî zimanê hanakê bikin zimanekî cîhanî. Her wiha jî em dibînin yanî li ser piraniya li devera miletê me yê Kurd diaspora bi rastî serkeftinên mezin pêk tînin. Kurdê me di meselê di werzeşî de bin, heger em bêjin di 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 zanistî de bin, di hemî mijara de bin, di siyasî de bin jî Kurdê me bi ser dikevin. Hêviya me ku ew Kurdê me di aliyê ziman de li miletê xwe, welatê xwe ji bîra nebikin, ji bîra nekin. Ew dayikê me yê Kurd ku li diaspora me dît ew bûyerê ku qewimî bi rastî tiştekî hestekî mezin bû. Ew dayikên me me digot kesên me yê çûne diaspora Kurdî welatê xwe ji bîra kirine bûyerê ku qewimî ku dît me dît ku çawa xiyaneta li Kurda hate kir Rojavayê Kurdistanê diaspora bi tevahiya xwe derket. Ew zarokên ku li wê de jî bû welatê xwe ji bîra nedikir dadiket kolana ku berevaniyê di ber miletê xwe de ber miletê xwe de bike. Hêviya min ku em dikarîbin di meseleyê wêjeyî de ku em zimanê xwe em dikarîbin dibistanê me bi zimanê me bin di Sûriya nû de ku zimanê me bibe zimanekî navnetewî ku were xwendin li dibistanan. Wey gelekî spas mamoste ji bo piştdariya te. Dubare dibêjim dest û hestê te sax be ji bo hemû helbestê ku te di riya bernameya me de da gotin û dabû nivîsandin bêguman û spas e ji bo her nirxandinê ku te bi me re da parvekirin hemû bîranînê te yî zarokatî, ciwantî û heta roja îro ku te bi me re da parvekirin her û her bêguman serkeftinê dixwazin ji bona xebatên te. Bi hêviya ku dema herî nêz de Ji berhemên herî xweşik yê ku layiqî keda te û xebatê te ji zarokatî û heta roja îro em berçav bibînin. Dubare dibêjin gelekî spas ji bo hatina te, dest û hestê te jî sax be. Gelek spas. Gelekî spas. Bînerê me spasiya we dikin ku heta vê kêliya hanê ew bi xwe jî li me temaşe kiriye. Spas ji bo hemû kesayetê ku li ser dewlemendkirin û pêşxistina zimanê kurdî xebat dike. Dibêjin her û her bê guman wê zimanê me ji zimanê herî serkeftî be, taybet destpêkê ji bona me û ji bona her xwedî kedekî û her kesayetekî yê ku li ser vê yeka hanê dimeşe, wê rojekî ji roja were zimanê me ji zimanê herî navdar li cîhanê bi giştî be. Ji bo dubare dibêjin spas ji bo temaşekirina we bernamaya xwe bi dosya xwe yî çand bi dawî dikin hûn her şad û bextewar bin. Kesera xurtê dilbirîn canê û canê canê tev dikin qêrûna lîn canê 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 kesera xurtê dilbirîn canê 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 tev dikin qêrûna lîn canê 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 gazî dike cana rengîn canê canê wey cana me. Canê canê Vebîn kulîlkên welat Canê canê wey cana min Canê buhara me hat lê Canê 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 Sîsino veybîn kir xelat Canê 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 Dengê xortaş wê de hat Canê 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 Vebîn kulîlkên welat Canê canê wey cana me. Deng ketiye şerqê da, azayet meşqê da, wek avat erqê da, can û hûn jî yek bin hatin, ew qam û qenatin, ew ar û firyatin hatin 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 hatin, merd û Hûn jî yek bin hatin, ew qam û qenatin, hewar û firyatin hatin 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 hatin. Dostê dijmin qest e, wey lê wî bin dest e, jaro milo mest e. Can û hûn jî yek bin hatin, ew qam û qenatin, hewar û firyatin hatin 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 hatin. Merd û hûn jî yek bin hatin, ew qam û qenatin, hewar û firyatin hatin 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 hatin. Merdim merdim gelek merdim Hem dengbêjim hem sazbendim Merdim merdim gelek merdim Hem dengbêjim hem sazbendim Xem û xeyal az diberdim Bi dîtina te bi kul û derdê Bi dîtina te bi kul û derdê Xem û xeyal az diberdim Ji dîtina te bi kul û derdê Ji dîtina te bi kul û derdê. Têla saza min zirave, dengekê xweş wê jê rave. Têla saza min zirave, dengekê xweş wê jê rave. Wê li dinyayê belav be, dinya û alem wê pê şad be, dinya û alem wê pê şad be. Wê li dinyayê belav be, dinya û alem wê pê şad be, dinya û alem wê pê şad be. Sîng û berêt kewan ku zel elek yaze. Wê buharê wê xemilî rez bi rez e. Sîng û berêt kewan ku zel elek yaze. Wê buharê wê xemilî rez bi rez e. Sîngê yarê li bedenê cotka nîne. Xala sura mîna kînê dikirmancîne. Sîngê yarê li bedenê cotka nîne. Xala sura mîna kînê dikirmancîne. Xala sura mîna kînê dikirmancîne. Bextiyarê tembûr destê min da heliya. Were hey lawkê xwe kerem ke cotê guliyay. Min got yarê tembûr destê min da heliyay. Were hey lawkê xwe kerem ke cotê guliyay. Go beytino pirço guliyê min qumaşê. Lewra mîna te bê sewda û bê haşin. Go beytino gulîyo pirçê min qumaşên. Lewra mîna te bê sewda û bê haşin. Lewra mîna te bê sewda û bê haşin.